Bi amadebûna jimareka zor ji mamostayên ayînî û kesayetiyên deverê û kesûkar û hezjêkerên wî, yekemîn salvegera Şehîd Mela Ehmed Celaleddîn Dihûkê hate bîrînan. Her kes behs li rewiştberzî û xweşikandina wî dikin û dibêjin, Ji destdana Mela Ehmedî xisaretiye bo hemû miletî. Spasiya malbata wî dikin û spasiya kes û karê wî dikin û spasiya va hazirbûna hemiya dikin vêrê hazir bûn û înşallah cihê rehmetî bi heşt bîtin û ekîd cihê wî bi heşt e çimko xedreka geleka mezin a lê bûy. Ne xisaretiya bes ya malbata wî ye, xisaretiya ewelen ya Gundê wî ye, paşiya eşîreta wî ye, paşiya miletê wî ye, miletê Kurd. Yanê destdana we zarbeka mezin bû, karîse bû. Mela Ehmed po telebê min bî ew medrese ez lê yanî şeş sala li def me bî û talibekî gelekî zîrek bî û yê fama bî û mirovekî mutedeyîn bî, mirovekî xemxor bî ser xwendina xwe jî. Gelek car jî ta gote min Seyda ez hez dikim Hemî dema ez bême defte da ev axifnê yê di baş û yê te dî bû min bêjî min gotê Mela Ehmed Elhamdulillah Rabbil Alemin kerema diye te kirî tu biya hafizil Quran te te ilmekê başê peyda kirî. Elhamdulillah. Bi demekê herdem girnijîn diçût nav dilan de û dibû hevalê hemiyan. Bi wotar û wane û nivêsînên xwe karîgeriyeka mezin dirust kiribû. Wek malbat jî me ji dest da, lê bi rastî renge ji destdana wî bo civakê jî hêşta mezintir bît. Çikî evî çiya gelek tiştê dî biket bo xelkê me. Çiya van mînbera hêşta gerimtir lê biket. Tu hindî bêjî tu neşê wesfekê bideye vê kesayetiya her dem girnijîn. Kesayetiyek bû. Hemî gava xema wî yê beramber bû ne ew bû. Hindek cara bîra min êd dabêjît ez hindê mandî me, ez hindê westiyayî me, îhtîmal e ez du sê saeteka nenivis bim. Heta direngî şevê nivêsand kir. Heta berê spêdê. Hemî gava wextê nivist da mesiceka wî bo me êtin, meselen rabine nivêja spêdê. Hindek cara bi şevê dabêjît zî bin vin. Em rênmat dane me wek xêzanê. Zî bin vin da spêdê zî ka bi nivêja xwe ya spêdê rabigehen da rabine ve. Yanî bi ku ji diyar in yanî îtirafat jî dikirîn û ew dikî dadgeh hepa yanî dîvçûn in heta digehî te encamê dimayê. Bi ku jê wê diyar in dê gehene sizayê xwe înşallah bes destê pişt re me diviya me ew zanîbûye heta nûke heta dê bû mehkemê mînî dika bizan gehî te çi encam. Dey bab jî di gel da bin. Mela Ehmed Celaleddîn ji dayikbûyê sala 1978 ê ye. Ew digel dayika xwe û sê kesên dîtir ji xêzana Abdullah Mamîsî el şeva 18 ser 19 ya meha êk sala 2023 el ser rêka di navbera Nisêbîn û Mêrdînê de li bakurê Kurdistanê di rîdaneka teqekirinê de şehîd bû. Her çend bikujên wî di aşkera ne lê destê li pişt tîrorkirina wî hêştayê veşartiye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.